Kampa Guêlan ya penaberên Rojava tê naskirin bi kampa jibîrkirî. Sedema wê jî ew e ku medya zû bi zû derbasî wê nabe. Kampa Guêlan bi dûrahiya 40 kîlometrî dûrî Hewlêrê ye. Penaberên Rojava gelek zehmetî di vê kampê de dîtine û hîn jî dibînin. Kêşeya xwarinê ya ku bûye pirsgirêkeke giştî li tevahiya kampan di vê kampê de jî diyar bû. Ev heft mehê me. Heft heyve. Xwe dil be vasita xwe sekinî me û ez karî xwe dikim ez çikim. Betalê şixlê betal. Şixlê Vê derê yanî li vê derê her tişî nadina wa mesrûfa wa yanî pere tiştek wilo nadina wa. Na pere tê elhamdulillah diwezi'êne texsîr nake. Bes cagî dayê me. Carekî tenê. Xwedê ev şixlê heyv giye bes cargî tenê gihayê min. Ew jî 40,000 giha min. Elhamdulillah hemû tişta pêk tîn û hemû tişt temam in bes piçkî şixul zehmet e şixul tinîne. Yani ji xwe tişta hebe tê de dibin. Heya alem pê dihisi kûn xilas wî tiştek nagî alemî. Em dibînin dikû nakim bî me çend cara me bir ser textor vê de mistewsif tenê yî. Birin ber dereşê derzîk lê xistin tehesis pêr çêbûn tesîr jî lê nekir dermanî wî na tune li vir. Îlac tune li vir. Yê nexweş bikeve yan wê bimire yan wê divê herin dereke dî. Em ditênin bi bala ji ber dereşê û ji kelekê. Em difiroşin li gor ku em difiroşin tiştekî gelekî erzan em didin. Qıtaa niha li pişt wan em yekê dinin bi rib'îk. Qıtaa heye bi hezarî ye. Qıtaa heye yê mezinî gelkî bi hev 2000 e li cem. Bi qelvê de cila nadine wan. Ne cil dane walla. Tiştek ji me kêm nîne. Xwedê çeka didin. Mewadê temwînî didin. Heta mewadê pîreke ê mikyaca didin. Heta mecûn û firça didin. Penaberê Rojava hêviya wa tenê ew e ku îqama bi dest bixin, weke ew dibêjin wê êş û zehmetiyê wan bi dawî werin. Her wiha hin penaberan di heman kampê de tekez kirin ku jiyana wan normal e û tiştek ji wan kêm tune ye. Hemû tiştê me didin me fêm dike û li dike wellahî û em ev ev tike manê me didin wellahî. Anê nexweşiye wellahî camêra didin me û yanî imkaniyatê wa ev in. Û ême jî wellahî xwe me ev şeş mehê me li vê dikêne ne îqame û ne tiştek ne dane me em vê dikin yani derketina me nehêle em derkevin wellahî. İcazeyê bidin me du roj in rokê. Dirim ber dere şovet gerin jê pêftinê. Qamişlo ola amlî ola di şolên ola. Şolê kampê ola şolên ola. Ez bêjim te kêf kêfa me ola. Ez bêjim te ke îdare û ez bêjim te ke tensîqat û munazamat ez bêjim te her fetrekê ez bêjim te nehêlê çi neqis bê ez bêjim te gel va ez bêjim te hemî pêk tênin ola. Ev ji aliyê derketinê çi xasî yanî. Ez bêjim te niha mişûr dikin kampê ez bêjim te niha ne mehtacê ji derva ne wala. Û ne mehtac. Na na ez bêjim te. Na na ez bêjim te dîsa jê ez bêjim te wala nahiya. Baş didin wa. Elhamdulillah wala. Ha elhamdulillah. Xend û rewş e şîrîn û xweş e şîrîn û xweş e zimanê Kurdî xweş awaz e. Letîf û naz e. Letîf Letîf û naz e zimanê Kurdî. Di dawiya vê rêya xwelî de ya ku dirêjbûna wê 5 kîlometr, kampa penaberê Rojava kampa Guêlan ya ku hin ji wan ev sê mehe ji derveyî kampê nedîtine. Ji bo bernama Ark Menal Mihemed, kampa Guêlan.